Koçer tiştekî dî heta niha di aliyê siyasetê de yani ji warê siyasetê de bêjim aliyên xwe mîzahî dema te kar aniye ji hin derûdoran ya bêjim kesayet dibin, sazî dibin, dezge dibin, ji hin bîrên civakê reaksiyonê wan li dijî van tiştan re hatiye bêjim çima hûn tiştekî wisa dinivîsin yan jî ne di rê de ye yan jî te bi rexnegirî bi şêweyekî rexnegirî bi rastî jî rewşa wan bêyî ku tu zêde rencîde bikî belkî wek tenê rê rê û rêbazên bêjim çareseriyê dibe ku destnîşan kiribe. Tenha tu pêrgî reaksiyonê wisa hatî. Yani eva eva ez bijim eva 10-12 sal belkî bêtir e jî ez dinivîsim tabii reaksiyonên çawa tên mesela em bêjin nivîsa dinivîsim aniha di Azadî Welat de dinivîsînim û di Diyarnamê de dinivîsînim. Niha carna e-mail tên mesela em bêjin hinekî navê xwe diguherînin û e-mailekî dişînin li gorî xwe aqil didin. Li gorî xwe çi aqil didin mesela em bêjin Xwedê giravî wê bibe hekîmê partiya xwe an jî wê fikra xwe îdeolojiya xwe wê li gorî wê wê ji xwe re bêje wê ji xwe lekî bide wê ji xwe re bêje li dijî wê rexname derkeve. Wê bêje wê li gorî xwe bêje şîrove bike bêje te dev avêtiye û ez nizam çi û ez nizam çi. Lê ya rastî ew kes bi xwe li kumê xwe nanêre. Ew kes bi xwe Yani kumê xwe nadêne pêş xwe. Yani kumê xwe danayne û ber xwe û lê nanêre nabêje gelo min jî ku te min jî şaşiyê kiriye. Yani em bêjin teyî di nav di nav edebiyata Kurda de pir tên xwendin taybetî nivîsên min ên evên qerf û henekî mîzayî tên xwendin û ji ba gelek kesan ve diyar e ku ez dev navêjim tu kesî. Ez meseleyekî rave dikim, şîrove dikim. Mesela gelek caran kifşe ku nivîsekê min berî 5 sala hatiye nivîsandin. Ez dema îro dîsa diweşînim, derekî de diweşînim. Wê nûka yek rabe bêje ê te çima wisa nivîsand te ser rewşa me nivîsandî enzam çi lê halbuki ew nivîs berî 5 sal hatiye nivîsandin. Yani te te jî tune. Ha dibe ku hinekî çi belkî karakterê mîzahê jî ev e ku tim wek nû tê nasîn yan jî tê dîtin. Erê an jî ew kes xwe tê de dibîne. Ji xwe mesele ev e ez neynika wî ez neynika wî didim rûyê wî. Yani derdê min ne derdê me derdê min ne kes û kus in derdê min ev e ku ez wê fikrê ew fikra ew hiş û mantalîteya ku di serê hin Kurdan de ku Kurdan ber bi malik mîratî ve dibe ez wê rexne dikim, ez wê şîrove dikim, ez wê dadixînim ser nivîsa Kurdî. Lê hinek mesela dibêjî çaye? Hinek bêyî ku wê de ji xwe re dersekî jê bigire, vêca radibe wê bi wê awayê vêca radibe dixwaze ders bide min. Helbet ez jî rexne û pêşniyarên xwendevanan re helbet ez jî hazir im, amade me ser çavan. Lê mesele çi ye? Mesele tişta xerab çi ye? Kes kesek rabe bêyî ku ew bi xwe jî wê rexnekî partiya xwe bike, tê li ser navê partiya xwe, li ser navê cemaeta xwe, civata xwe an jî fikra xwe wê rabe xwe şûna hekimekî. Li gel ku partî jî xwe diguherîn, li gel ku fikr û raman jî xwe diguherînin ber bi pêş ve diçin û qalib û ew kê xwe dişkînin, rabe hê jî ew bi xwe jî paş maye. Vêca derd û kulê derd û kulê Kurda bi rastî di vê meselê de jî pir in. Ji ber vê meselê, ji ber vê meselê gelek nivîskar hene. Bi nivîsên qerf û henekî nanivîsîn. Çima? Di vê meselê de tirsin rexneyên û ewkên xwendevanan, siyasetmederan pir tirsin û ji ber vê vêca radibin navê xwe diguherînin. Navê xwe diguherîn mesela gelek cara bûye mijara niqaşên me bi navên din dinivîsin. Bi navên din dinivîsin ne wek mesela teyî berê ye ku wê tiştik çêbûye em bijin an jî kesên wekî teyî Ezîz Nesîn 54 navan navên din nivîsandê ji ber ku ew di hefsan de û di ewkan de û mesela wan jî dibe dirêj e nikaribûn bi navê xwe yê rastî binivîsîn. Lê niha ez bangî hinek nivîskarên Kurdan dikim ku tu qerf û henekê binivîsînî, tu çima bi navekî din binivîsînî? Çima ne navê xwe? Çima ne navê xwe? Dibêjim divê meriv bikaribe qerf û heneka Kurda jî. Yanî tu dibêjî wana ne weke prensîbe ku bi navê xwe yê fermî nanivîsin de bi navekî dî dinivîsin. Erê mesela em bijin tu çîrok helbesta xwe. Çîrok helbesta xwe tu bi navê xwe dinivîsînî lê dema bibe qerf û henek tinas tu bi navekî dî dinivîsînî ev ne tu urf û edet e. Zanî? Mesela tu dibêjî ji pîşeya xwe bişikin. Pîşeya xwe bişikin vê meselê ew bi xwe mîzahê xwe digire vê li cidî dibînin lê navê xwe diguherin wê cidîbûna wê. Wê cidîbûna wê jî binpê dikin. Çima mesela ez bêjim ez bi xwe jî kek Seyîd ez bi xwe jî du sê çeşnên wêjeyê dinivîsim. Mesela ez kurteçîrokan dinivîsînim. Ez vê mîzahê ve mijûl im, ez gotarên din dinivîsînim, ez lêkolînên din ser wêjeya kurdî dikim, lê dîsa bi heman navê xwe. Yanî ji ber çi divê meriv bikaribe mîzaha kurdî jî di vê meselê de kira legalîze bike. Lê hin kesan Dibêje Evdile Koçer ka mîzahê jî binivîsênê, makalê dî jî binivîsênê Evdile Koçer e. Belê belê niha. Pêdivî nîne ku bi şêweyekî nependî navê xwe diyar bike. Na ne hewce ji ber çi? Da ku te. Ji ber ku di qerf û henekê de rexne heye yanî rexna wê tûr û kûr e. Baş û tu behsa hin tişta dikî divê tu bikaribî li gorî wê bersiva hin kesan jî divê tu bikaribî di wê meseleyê de mîzahê jî biparêzî lê hinek dema navê xwe diguherînin dema hinek lê rexne dikin dikare neparêze jî dikare ji ber ku navekî din nivîsandî kî zane kî ye. Belê. Eliyê Qutê nivîsandiye ne kifşe. Belê.